Qanatê Keleşê Kurdo gorî kutêka dewletê bi dokumana şexsî Qanat Keleşevîç Kurdoyev li navça Ermenistanê ya Axbaranê Kor Bilaqê bi cî û sitar bû. Wezîrê Eşo nivîskar û dîrokzanekî Kurdên Sovyeta berê ye. Ew di sala 1934 an de li paytexta Gurcistanê li Tiflîsê ji dayik bûye. Ew jî yek ji wan kesan e ku bi hesreta dîtina Kurdistanê rojên xwe derbas kirine û kesera wê kişandine. Dîtina Kurdistanê jî her ji wî re bûbû weke xewnekê. Lê wî dizanîbû berî mirina xwe ew ê rojekê Kurdistanê bibîne û dît jî. Zêdetirî deh pirtûkan nivîsandine, gelek jî ji bo çapê amade ne. Ew hêvî dike ku deh salên din jî bijî, tenê deh salên din, ji bo ku berhemên li ber destên xwe biqedîne. Ew dibêje, jiyan weke pêlekê ye, derbas dibe û êdî venagere. Wezîrê Eşo niha tevî zarok û neviyên xwe li bajarê Brukselê paytexta Belcîka dijî. Ew di vê programê de ezmûna xwe ya zêdetirî 60 salan pêşkêş dike. Mamoste cara yekemîn di 68 saliya xwe de çûyî Kurdistanê. Erê. Berî wê te Kurdistan nedîtibû. Na. Te tenê bihîstibû. Erê. Te jê hez kiribû. Erê. Çawa bû hesteke çawa bû dema tu çûyî Kurdistanê? Yanê ez te re bêjim. Hesteke şabûneke sabû ek min dixwast xelqê re bêjim ne bicî bû min her kesî re nikaribû bigota min carna jî digot min digot ez cara yekemî têm weke min zanibû weke dîna min hesab bikim bêjin fikrî yanî ev yan çi ye wan gotin min digot ez hatime Kurdistanê welatê xwe Tu zanî çi Kurdistana Iraqê jî hinkî dûrî me bû. Eva ne Qers bû, ne ne Serhed bû. Serhed nêzîkî we ye, li sînorê wan e. Îja wekî ez biçime Qersê gundê kal û bavê xwe û welatê kal û bavê xwe hê hê bêtir wê şewat nava min de çêbûye. Lê bi giştî ez Ez ne mehelî me ne ew im, ez gihîştime wê qenaetê wekî Kurdistan min re yek e. Tiştê ku di Milet yek e. Belê, tiştê ku di serê we de hebû hûn Kurdên Sovyeta berê. Belê. Kurdên Yêrîvanê. Belê. Kurdên Radyoya Yêrîvanê, Erê. Kurdên Rojnameya Belê. Riya Teze. Çawa bêjim yanî xeyala ku we tiştê we xeyal dikir ji bo Kurdistanê dema ku tu çûyî Kurdistanê te dît yanî ew hesta te, ew hezkirina te, ew hesreta te bi cî hat. Bawer bikî, bawer bikî, bawer bikî zanî çawa. Bi cîhatina wê jî bi vî awayî bû. Hêdî hêdî. Ev tişt hêdî hêdî çêbû. Em derdiketin seyranê, em gerandin nava Kurdistanê û ya xelk rojên şemiya derdiketin îniya şemiya derdiketin seyranê xelkên Dihokê xelkên bajar ra û ya li çolê û nava mêrga û nava Dema tu zarok bûyî dema dema te Kurdistan dibihîst di di strana da, di helbestan da, di pirtûkan da. Tu bi xwe dîrokzanî te fakulteya dîrokê di 58an da qedandiye. Tu çi hesret dikir yanî te dixwest li Kurdistanê çi bibînî? Dema tu zarok bûyî te Kurdistan dibihîst. Belê. Di çi di serê te de bû? Yanî ez biçim Kurdistanê çi bibînim? Ya jî Kurdistan çawa ye? Di serê te de Kurdistanek çawa hebû? Serê min de wek kal bavê me gilî kiribû. Kurdistan nava çiya de, zozana de û koçerî û konên kurmanciyê û bi giranî ev û gundên wan û min re weke xewnekê bû ha. Min re weke xewnekê bû. Min digot kengî ez welatê xwe bikaribim bibînim. Ew hesret nava îcar bawerî te nebû wekî em ê bibînin. Wekî bawerî çêbiviya em ê em ê pir pir îcar sebra me nedihat. Lê çimkî girtî bûn rê. Bawerî te me zanibû wekî em qet nabînin. We bawer nedikir hûn Kurdistanê bibînin? Me bawer nedikir çimkî Kurdistan me me nikaribû bigota Kurdistan welatê me ye jî. Li Sovyetê em Sovyetê diman gere me bigota Sovyet welatê me ye. Em bextewar in wekî rûniştevanên Sovyetê ne. Lê wekî me bigota Kurdistan û bigota welatekî kapîtalîstî ye. Kurdistan em çi zanin çi sîstema me nîne û hûn Kurdistanê hesret dikin. Hûn li vir dimînin Kurdistanê dikin welatê xwe. Yanî ev tişt hebû me me nikaribû Kurdistan wek welatê xwe eşkere bigota. Îzna me tune bû. Lê te dît û Ê zemanê min dît îde em azayê de bûn. Em azayê de bûn îja me şabûna xwe û nivî bi nivîsên xwe de û ewên xwe de min gelekî elem kir û ez çi dika çi bêjim. Tu zanî çi tiştek jî heye Dilbixwîn. Weke me me Kurdistan dît weke min dîtibe jî. Min terê min ev dîtiye ez careke dibînim. Haqa xiyala min de hebîye Kurdistan. Hez dikî li Kurdistanê bi cî bibî mamoste Wezîr? Ez dixwazim wekî malbeta min jî me rabe. Tu hez dikî bi malbatî li Kurdistanê bi cî bibî? Erê, gelekî. Li vir xwe xerîb dibînî niha li li Belcîkayê, li Brukselê. Belê. Ez vir Sebra te tê li vir? Sebra min nayê. Nayê. Na. Nayê lê Kurdistanê ez û dorûbera çê dikim. Êşa tu li vir dikişînî çi ye? Zor û zehmetiya ku tu li vir dikişînî çi ye? Ew e wekî ku hogirê min tune ne dora min. Kes tune ez pê re biaxivim, dilê xwe vekim. Kêm meriv hene. Ber wê yekê jî Kurdistan me re gelekî yew bû. Roja te çawa derbas dibe? Yanî zehmet e. Meselen dost û hevalên te li vir tune bin û tu. Ez roja min bi xwendinê û nivîsarê derbas dibe. Û wekî din jî ez dixwazim bîr bikim lê ew pir pir êş û zehmetî ye. Ez xerîbiya xwe bîr bikim wekî ez xerîb im wekî jiyana min Dixwazî ji bîr bikî. E. Dixwazî xerîbiya xwe ji bîr bikî. E. Çimkî ez ber xwe nadim nikarim. Wê êşê gelek giran e bona min. Dema ku ez Kurdekî Sovyeta berê dibînim mamoste Wezîr ez xemgînî xemgînî êş û tenêbûnê di rûyê wan de dibînim. Belê, rast. Yanî weke ku pir êş kişandibin. Her çiqas dibe ku wî kesî ew êş nedîtibe jî lê mirov pê dihise ku xemgîn e. Ez te re bêjim. Cudatiya me û yê ku ji Kurdistanê hatine çi ye? Yê Kurdên diaspora yanê yê dervayî. Em zû vake ji Kurdistanê derketine. Ew e wekî ku em em weke me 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 Kurdîtiya Sovyetê hunda kir û Kurdîtike nû jî dest nanî. Ya we hûn ji welêt hatine. Belê. Her dema dikarin vegerin. Belê. Te bîst? Lê em ku vegerin Ermenistanê ew î de ne welatê me ne î de weke berê. We berê Ermenistan welatê xwe didît. E, weke welatê xwe didît. Lê niha na. Niha çimkî nasyonalîst xurt bû û eşkere wa geleka jî rûyê xwe ne baş nîşan dan. Em nikarin bi wî teherî niha lê binêrin. Ê herin jî hogirên me dor berê me tune ne. Ermeniyên berê tune ne û Kurdên hogirê me tune ne. Ê Kurdistan jî hê. Em weke we ne alimîne jiyana Kurdistanê. Na hûn xwe Kurdê ku derê dibînin? Ez Kurdê kî derê dibînim? Ez xwe Kurdê Kurdistanê dibînim. Yanî bi rastî jî te tiştekî pir xweş got. Niha trajîdya ye, trajîdya. Zaf. Na hûn Kurdê ku derê ne mamoste wezîr? Ez jî wê dibêjim. Em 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 zanî çi berê kînofîlmek hebû jiyana du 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 benda du du cûra. Ew yekî lawê xwe hîn kiribû binê avê de jiyan dikir. Îja dawiyê de esa bû wekî ki îda nikaribû nava hewê de bijîta. Te bîst asa me hatiye. Em me ya ya berê zarotiya xwe gundê xwe inda kir. Ez naherim Pampê gundê zarotiya min. Wekî ez ji Pampê diçûm Tbilîsiyê nîvê mala me Tbilîsê bû. Ez hezreta gund dimirim heta dihatim bigihîştim gund. Îja min gund wa awa dixwast hemêz kira. Min çiyayê Elegez wexte em derdiketin Gêdûkê min heçên çiyayê Elegezê didît ez Min hew min dixwast awa hilparkî çiya bim bifirim awa hemêz kim. Çimkî zarokiya xwe de ez bûbûm nebûbûm min ew çiya dîtibû. Ev bû ev ev ewa hesta welatiyê bû. Hesta welatiyê bû. Min niha ew tiştin da kiriye. Ez diçim pampê min re ne tişt. Edî xweşiya berê Na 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 na. Ew hesret tune ew merivê çimkî welat bi meriva welatê te. Hevalên te nemane. Hevalên min nemane. Dostên te nemane. Divê Lermontov şairê Ûris ez vêm dibêje rinayê bîra min min cîkî nivîsî winda kir. Divê li kî derê te kal bavê te nas dikin ew welatê te ye. Zaf tiştekî kûr e tu zanî. Gelekî kûr e. Fikra wê ye gelekî kûr e. Îca îca bêtir Em bêjin yê kal bavê min ciyê lê hatine ew min re şîrine ji dûr ve. Mesela Qers, Dîgor, Dîgor, Şîrin ku navê gundê me ye, Emen Çayîr gundê Cînar û gundê Kurdên Êzdî û gundê Kurdê Misilman jî. Mesela nîvî nîvê gundê navça Dîgorê Kurdê Êzdî bûne, nîvî jî Kurdê Misilman bûne. Gundê here giran yê Kurdên Misilman bûne. Mesela Tirmaşên heta niha jî heye bi wî navî. Mesela Sorxulî bi wî navî dîsa heye gundê Kurdê Misilman. Balkêş e mamoste Wezîrê Eşo. Yanî gelek hene gundên Ermenistanê hene, gundên Yêrîvanê hene. Gelek rewşenbîr, zana, xwendevan. Jê derketine. Belê. Ne. Belê. Belê. Û her kes hev nas jî dike. Yanî Kurdên Sovyete berê hema hema her kes hev nas dikin.